Kêfxweş in ku hûn gihaştine vê astê. Xwendevan pêşeroja welat in. Em bi hêvî ne hûn herdem serkeftî bin. Em ê niha dest xelatê xwe bikin mamosta Bengî. Em wek meheliya Xoşteba Yekîtiya Xwendevan a Ciwanên Demokratîk Kurdistanê li Rojava tensîq bi Sentera Dosa re em îro li vir hazir bûn ji bo ev talebê me çê ewel tanî ta li derketiye sefê 10 û 11 û 12 me got em ê wan wek dibêje xelat bikin. Bi rastî hefla ku wek dibêje gelkî xweş bû. Taban ev hediyê wek dibêje em didin wan hediyenî ne madî nin manewî nin wek dibêje ji talibê wan bibîn ew jî hinekî xwe pêş dibixin ew jî hinekî wek dibêje bi ser kevin ew jî. Îro em li vê de hatine xelatkirin û hesteke geleke xweş e ku no taba ku min kirî neçû vala û ez îro bi meratib derketim û em bi hêvî ne ku di rojê werê de jî em her serkeftî bin û ez bigihime tişta ku ez dixwazim. Îro gelekî kêfxweş im ez hatim xelatkirin. Ez ser sefê xwe yekem derketim û bi hêviya berdewamî û em xwendina xwe tewaw kin û hestê min gelekî ciwan e û ez hêvî dikim hevalê min jî wek min bin û înşallah em bikin amanca xwe. Navê min Fatma Mesûd Ebdo ye. Ez ji polê dehê elmî me. Ez îro gelekî kêfxweş im ku ez hatime xelatkirin li vê dê û ez bi hêviya serkeftinê xwe ji xwe bi hêviya serkeftinê me ji bo xwe û hemû hevalê xwe. Ya.